Bînera Neca îro salvegera duwazdan a damezrandina Hêzên Ewlekariya Hundirîn Asayîş e li Bakur û Rojhilatî Sûriyê. Ev hêzên han sala 2013 hat avakirin di demekê de ku êrîşên dijwar li ser Rojava hebûn ji Kobanê heta Serê Kaniyê heta bi Tilhemîsê komên tundrew û di nava wan de DAIŞ êrîşî vê deverê dikir. Lewra pêdivî pê hebû ku hêzên ewlekariyê li nava vê herêmê werin avakirin da ku ewlehiyê cîbicî bike. Îro hejmara hêzên ewlekariyê li Rojavayî Kurdistanê 30 hezarî derbas dike. Ne tenê ev, îro beşên wê yên hêzên taybet wekî hatê heye, him jî hêzên dij narkotîkê û di heman wextê de hêzên dij tawanan û gelek beşên wan yê din ku di nava sazûmaniyekê de xwe bi rê ve dibin. Hêzên asayîşê qurbaniyên mezin di berdêla parastina vê herêmê de dan. Bi sedan endamên wê di oxira parastina vê deverê de şehîd bûn. Lê belê îro asayîş hewl dide rolekê li ser asta Sûriyê bi giştî bigerîne ku herî dawî komîteyeke xwe ya ewlekariyê ava kir, çû li gel Şamê nîqaş kir da ku ew jî entegreyî Wezareta Hundirîn a Sûriyê bibe. Hêzên Ewlekariya Hundirîn ango Asayîş dibe 12 salî. Hevdemê gurbûna êrişên dijî Rojavayê Kurdistanê tova yekem a avakirina hêzên asayîşê di sala 2013 de hat çandin. Hingî ji serê kaniyê bigire heta bi Tilhemis û Kobanê êrişên dijwar ên komên çete li dijî herêmê hebûn. Lewre pêdivî bi parastina gund û bajaran hat dîtin. Roj bi roj bi pêş ket û vê gavê bêtirî 30,000 endamên wê ku di nava beşên dij tawan, têkoşîna li dijî madeyên hişbir, hêzên taybet hat û çend beşê din de cihê xwe digirin. Di nava salên borî de roleke mezin di warê şerê li dijî DAIŞ'ê, bazirganên madeyên hişbir û sûcdarên cur bi cur de gerandiye. Li tenişta vê yekê îro pileyên polîsiyê û peymangeh û fakulteyên taybet ên vê hêzê hatine avakirin. Fermandariya Giştî ya Hêzên Ewlekariya Hundirîn di salvegera damezrandina hêzên xwe ya duwanzdan de got, ew saziyeke neteweyî ye û bi saya fedekariya gel hatiye avakirin. Her wiha wê karibû nasnameyeke neteweyî bi dest bixîne, nexasim ku îro Kurd, Ereb, Suryan, Asûr û Çerkez û Êzdî di nava xwe de dihewîne. Lewre ji bo rolekê êdî li ser asta tevahiya Sûriyê bilîze ketiye nava diyalogê. Ew îro xwedî komîteyeke ewlehî ye û ji bo entegrasyona bi Wezareta Hundirîn a Sûriyê li gel rayedarên Şamê civiyaye. Fermandariya Hêzên Ewlekariyê dibêje ku ew ê bi soza xwe ya parastina rûmet xurtkirina aştiyê di nava civakê de girêdayî bimînin û bi rihê edalet û qanûnê tevbigerin.